Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fî ku do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek ku hîn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vê dê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yan mêvana me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû ke em rabûyne bi mêvandariya du mamostayên zor berêz, mamostayê hêja Têrî Salih çalakvan di biyavê civakî de û mamosta zor berêz Heyfa Dûskî çalakvan di biyavê jinan de. Babetê me yê ev rû ke anahiya Xwedê dê li ser wê çendê bîtin ka dê çawa xêzaneka bextewer pêk înîn, çawa em ê xêzanekê durist keyn ku ya durist bîtin ji hemî Layekê jiyanê ve kê dest heye çêkirina xêzanê de, bara pitir, diviyaba di nava civakî de kê rolekê êkcar zor hebîtin di duristkirina xêzanekê de ku ewa ku anehiya Xwedê em dê di demê de hatî de gengeşê li ser keyn. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê dê digel mêvanên berêz hêne gengeşekirin. Hînên hêja jî şên pireya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin dihête gengeşekirin. Her du mamostayên berêz hîn gele bi xêr adin ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Zor spas, destê te jî dixweş. Zor zor spas te serê min hatin. Mamostayê min her êkê ji hewe heqê hey her îzafeyekê dete ser bersiva layenê beramber. Mamosta em di destpêkê wê çendê dest bikeyn mamosta Têlî ez ê cenabê te verahêm. Em bêjîn xêzaneka bextewer ekîd her tiştekê tu dest pê bikey bêtin tu bi xwe li ser hindek binemaya wî tiştî bidanî. Heger te rêk û xutwe nebin axir dê tiştî li ser çi esas dest pê key. Em bêjîn durustkirina xêzanekê ku ya bextewer bîtin hemî nahiyekê ve di jiyanê de vêtin ser çi bîtin? Belê, bi rastî zor spas û dest xweş bo cenabê te jî ku tu her roj êvara badînan pêşkêş dikey. Xêzanê eger em pênaseyekê bideynê xêzan di pênasê di nîda civakekê biçîk e. Ji komeka endama pêk têt, belê tiştê em gelek cara ji bîr dikeyn eva endama her êkî boçûnê di xwe cida hene, her êkî raw stratejî û plan û armancê di xwe di paşerojê cida hene, her êk cida hizirketiş endamê dî. Belê hemî kar dikin bo bextewerkirin û xweşkirina jiyara Wê xêzanê anku yek armanca ya ya dirêjxayen ya kom ew e ku wê xêzanê bextewer bikin. Belê li ser pirsa te bi rastî em neşên hinde binemaya danîn çunku her xêzanek yan her civakek pîverê xwe yê taybet yê tên bi Em ê behsê civakê xwe bikin yê kurdî û taybet yê badînî li bajêrê me. Belê bo nimûne eger Xêzanek yan kesek yê xwe parêz bitin, ewî dê pîverê xwe yê cuda hebin bo hilbijartina hevjînê. Çimku bexteweriya xêzanê bi rastî ji wê rê dest pê diket hizirkirin ka kî dê bîte hevpişka wî yan kî dê bête hevpişkê wê kiçê da pêkve xêzanê pêk bînin. Aya di vê dirkê de Her kesekî jî wekî me gotî, bîr û hizir û boçûnê di xwe yê cida hene, pîverê di xwe yê cida hene bo ew kesa beramber ya bixwazit yan ew kesê beramber ku bite hevjîn. Li vê dirkê bi rastî hinde cudahî û hindek em gelek cara dibêjîn me tiştê tewabit di van pîvera de nînin. Belê bêguman hinde tiştê diyê tên ku dibine bextewer, li dîv va zanist û li dîv va vekolînê tatîne kirin ser xêzana ka kîj bextewertir bûye, kîj kêmarêşetir bûye. Em eger kom wergirî ne bi tenê taka û haleta, dibêjin ew xêzana têkgehiştinek navbera keçê û kurî de hebitin ser wê esasê têkgehiştinê, ser esasê viyaneka ji dil. Ne viyaneka demî ya gelek caran dibêjî ne viyanê sinêleyî di qwînaxê sinêleyê de peyda dibin. Bê guman ev çîrokê tevînê gelek cara ser nagirin bes evîneka dirist navbera we de hebit, têgihiştineka dirist navbera we de hebitin û gelek cara jî em dibêjîn ew kes ji her du ka xanima jî û gencan jî eger hizreka vekirî nebît bê guman dê şikil dev peyda bît, bê guman Bîtin ew tiştêt wana pêk kirî û geheştîneyê ku lêk tê geheştîn piştî hevjîniyê, bîtin bawerî pê ku dinebit, bîtin şikil serê ku dihebit, bîtin hindek arêşe nav xwe re peyda bin şencamê hindek guhorîna di nava peywendiyê di wa de. Zor jî. Belê li vê cejberindê em dibêjîn kesên me divêtin yê hizra vekirî hebîtin. Hizreka vekirî hebîtin bo kesê beramber. Xanimê jî danitin wekî xanimeka, wekî kesek, wekî endameka giring di xêzanê de, wekî endameka giring di nava civakê de. Tu dibînî lawazî heye beramber wê çendê ku xanim wisa nehatiye dîtin yanî. Bêguman, bêguman civakên me yê rojhelatî de, civakên me yê rojhelatî de û karîgeriya hizr û keltûrê erebî li ser me xirava mileta ya welê kirî ku xanim Bi tenê bo hindê bîtin, çarçovê mal da bît, xizmeta zelamî da bît, xizmeta zarokî da bît û û xweşiyê bo zelamî û tuxmê nêr çêkir. Ev keltûre vê dem hemî bi rastî xwe ji vî keltûrî daqutîn. Ev keltûre ye welê diketin arêşe peyda dibin. Ev keltûre ye welê diketin ku gelek cara heta pîverê tinde kesa bo destnîşankirina hevjînekê dibêjin min kiçek divêtiya baş bît. Başî çi ye? Ev tiştê tosa me standard nînin. Pa kiçê kî baş e. Yanî kiçê kî vêt pa. Belê bizabitin. Kiçê jî yek vêtiyê baş. Belê bes ew başî çi ye? Her rêkîş me pîverê xwe yê taybet yê teyn bo başiyê, bo rev, bo têkgehiştinê, bo bo gelek tiştê dî. Boçî heker ez çendê xirab jî bim, ez her dibîm me dev cenabê te vê gavê paş digehîne te heyva xan. Yanî ez çendê xirab bim, ez dibîjmî min kiçeke divêt Ya baş bît, binemaleka baş bît, ya rêzgir bît, ya em bêjîn exlaq bît û heta dîmayî û ez çendê xirab bim, ez xirabiya xwe nabînim, ez îlla dê li êkê gerim ya va muasafata bît. Belê, bi rastî kit jî her wisa ye. Û dê dest kevît jî. Belê, dê dest kevît jî. Belê, bi rastî ev tiştê tosa ne ku me têxine hindek cara li ber xwe berzekirinê. Ev Axiftinê te gotîn yan ev pîverê te gotîn başî aya kîşka baş. Her kesekî pîverê xwe yê taybetiyê tên bo başiyê. Bo nimûne kesekî gelekê yê xweparêz û multezim bitin dîniyen dê wisa zirket kiçek yan rojî nivêş mal nederkevit bi tinê kesê guldengê wê nebit rapêça wê ya Li dîv dilê wî bî dibişte va baş e. Kesekê dî, bo nimûne kesekê dî hizir vekiriye, hez diketin xanim jî di nava civakî de bêt û biçit û dewr û rolê xwe hebît û nû dengê xwe hebît, karê xwe hebî, şînpencê di xwe di nava civakî de çêket, dibişt eveya baş e. Evê dî, bi hizira wî bi dîtina dî eva xirab e, eva baş e. Evê kesê dî yê hizira wî vekirîtir bitin. Ew kiça di mal de û nederkevit û ya pêçay bit û ya rapêçay bît û Hizira wî ew na baş e, ev a diya baş e. Vêca li vê dirkê ji ber hindê jî bi rastî gelek cara ew diçê dibin îhtîmale dayik û bab dê tedexulê kin. Îhtîmale ewî gencî wisa hizir ket kiç jî wek mirovek e. Xudan şiyan e, xudan hizir û bîr e, xudan hest e dê dê wê îxtiyar ket ya hatin û çûnê biket ya rolê xwe hebin nava civakî de. Bes dayik û bav dê bine ew dîr bijîne ve na baş e. Çiku gelek derkevit, çiku gelek tê tu çit yan heval yan gelek cara kes û karê ji te di nava civakê me de yanî hindekê te yê dîrî wan e jî. Bes mayê xwe tê dikin ez qebîl nakim eve bît an eve wisa ye an eve çite dewamê an eve derdikevit an eve ragihandin û televizyona derdikevit an Belê, ev. Heyfa xwe pisyarê ji te bikim yan ez bijim te diviya tiştekê bêjî. Min komenteka hey li ser axiftina mamosta Têlî ez pitiriya axiftinê tu ez gel dawim. Lê ew axiftinan dîtir eva ku dibêjitin kurî divêtin kiçekê bi helbijirîtin ew kurê vekirî berê xwe dete jiyanê ya em bijîn ya azad bî terkevî têkeliyên civakî ne têkeliyê ragihandinê ne mesela biya vê rewşenbîrî de ne evan biya va hemiya. Eva rêjeka geleka kêm in. Yanî kur bi wê têgihiştinê, bi wî têgehî berê xwe bide te wê keçê bînte di wê malê de. Aya serdemekê vê gavê hind kar tê kirin nekir ku ev kurên hosa rêjeka kêm bi rêja we berz bibîtin. Em bêjîn serdemê pêşkeftinê û serdemê teknolojiyê û serdemê zî gehiştinê. Axir ev serdeme hemî bo çî çêbû? Xêr bo hindê ku hizra me vebîte ve ku em bişên pitir û baştir teamulê digel kesê beramber kîn. Bo çî em negihiştine wî astî? Hemî tu jî li ber dest e. Ev pêşkeftina te behs kirî. Hemî tu jî li ber dest e ha yanî lazim derê nehate kirin. Ev têgihiştina te behs kirî kak Bilbil ku ev em bêjîn. Pêşkeftin. Pêşkeftin e û xelkê azad e û her tiştê mirov vê mirov şêt encam dat. Lê virê xaleka diya hey em çend şên vê teknolojiyayê ti biyavekî de bi kar bînîn ku karîgeriyeka erênî bikete ser hizr û mêşk û reftarê ti mirovî. Çimkî ev gencê evê înterneta tu dibêjî bi kar tînîtin ji kiçê û kurê jî aya di xêzaneka çawa de radibîtin ew kiçe ew kure bi veşartî ve vê înternetê bi kar dînît dikev wî wî mirovî perwerde diketin yan jî. Bi şêwazekê dî bi kar tînî ji bo hindê pitir ew yê ixsiyat bi hindek fişarên dîtir ve wekî mamosta Têlî gotî ku li bin perda hindek hezên xwe xweşiyêd xwe divêt wê xêzanê pêk bînîtin. Ji ber hindê jî êkiş binemayên xêzana bextewer eva ku li destpêkê te di bernameyê de behs kirî ew e ku divêtin dayik û baba ageh ji hemî reftar û bîr û boçûn û hatin û çûnê tu wî gencî hebî tu wê sinêleyê hebît ez ê bijimê sinêle çunkî pitiriya Endamên civakî ev ê di nava civakî de ev rûke xêzanê pêk tînin sinêle ne. Ji ber hindê jî em ê em ê dikevîne di nav rewşeka dî de ku pitiriya xêzanê di me yê berelat bin. Hûn jêkvebûn çêdibîtin. Jêkvebûna çêdibîtin û pitiriya wan haletê dihêne berdan jî her çende babet berdan nîne di jiyê sinêleyê de wate çi digehînîtin ev hilbijartina dirist ya hevjîniyê ne li ser hindek binemayê Ku em bêjîn xêzaneka bextewer in, viyan e, têgihiştin e, dê çawa rêzê li xwe bigirin, wekî mamosta Têlî gotî, xala ji hemiya girîngtir ew e tu çawa berê xwe didaye wê keçê wekû te mirov e, wekû te dê em bêjîn digel jiyanê bi rê ve çitin. Belê. Xanima Heyfa, yanî belku Seydayê jî gelek behs ser kir, yanî vêtin mirov hizirê bo wê biketin wekî mirovî bîtin û heta mirov şê têgihît û heta dîmayê yan teqebilayê ku du bête kirin. Baş e, lê teqebilê çawa digel êkî key yan êkî key heker kabira diktor bît xêzaneka bi xwe dîtî yanî dê jiyana hevjîniyê digel gel pêk înîtin ew kiçe em bêjîn fermanbereka adî ye yan xanima bermala yan mamoste yan berûvajî jî yanî jin kiç Endazyar e, kabrayekê dîtî pala ye. Yanî ne em ji kesê kêm kên bes di nahiya fikrî de, di nahiya rewşenbîriyê de dibîtin du kes bin ji yek cuda bin dûr. Dê ev kese xêzanê pêk înin yan jî pîver û vî serdemî de vêtin heger te vêt xêzanekê pêk bînî ya saxlem û durist vêt îlla hîn mistewayê hewayê rewşenbîriyê û têgeştinê heger wekî êk jî nebî çi kêmasiyeka hin mezin lê diyar nebît. Hindek nimûne me yê tên ku em bêjîn astê we yê rewşenbîrî jî wekû êk nîne anku astê bawername hindek in hindek in ev e çunkî ji ber têkeliyên wan a di nava civakî de digel hevala digel dewrûbera pitir xelkî dibînin hindek ca ew çavlêkirin bîte handerekê baş Ji bo hindek ku bişin her du xwe pêkve guncînin. Ev e xalek. Xaleka dî jî ya hey eva ku te behs kirî hindek cara jin an keç dê şîp êkî ketin bîtin ne li astê wê bîtin yan jî kesekê yê em bêjîn nabêjim yê pile nizim bîtin lê li astê wî nîne. Ji ber hindê ev e pitir ew in ku tenê divêtin jiyanê pêk bînin da ku ew navê ku gelek cara dihête gotin nebîte qeyrekeç yan nebîte keçeka mezin malê de û dîsan axiftin neçine ser vê keçê. Me ev nimûne jî kêt hey. Lê eva dîtir eva ku em bêjîn xêzana bextewer çi jî daye ez berdewam di axivînê xwe de dibêjim li ser 25 saliyê de li 25ê di navbera 28 heta 29 jî me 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 nimûneyê teyên dihokê xêzana pêkîne û xêzaneka serkeftî ye boçî ya berê xwe daye dê çawa şêtin êkil astê wê dê şêt pêk veguncin. Zor can. Mamosta, cenabê te behsê hindê kir bîtin tedaxula an mirovêt wî yan deybabêt kurkê yan kiçkê yan jî heta hindek mirovên wa belku du pile yan sêya jî lê dîr bin tedaxulê ket. Boçî bîka te çîte dewamê? Boçî bîka te çîte cihekê raga? Ez dê bo te zimanê cadê bêjim û heta dî me çinku me vêt xelikit me bigihîtin. Baş e, axir wextê du kesa jiyana hevjîniyê pêk îna Boçî ew nabine xwedan biryar wextê yekê mirovê wî gotî boçî bîka te çû dewamê yan boçî jinka te hû kire he boçî ew na rabîtin bi rawestandina wî mirovî bêjtê tu li vêrê stop te heta vêrê maf nîne tu tedaxulê di min de bikey çinku ez jî bûme xwedan xêzan ez jî bûme xwedan biryar axir min belê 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 bibe piştevan digel min ku jinka te biçîte dewamê ma xwe hemî zelam Dewamê nakin. Heger hindek welata tu bînî tu dê çe daîrê tu hema tu dê bêjî zalan vêrê nînin. Bes jinkin yê dewama dikin. Henî em dê çawa wekeyn. Wextê ez bûme xwedan xêzan mayê hemiyat min neçît îlla heger xeletiyek hebî tebîî amojgarî here baş e bes amojgarî jî hedê xwe ye heye. Belê kak Bilbil em ji bîr nekeyn em civakê rojhelatî bi taybetî jî em Kurdistanî em xwedanê peywendiyê civakiyê pêzîn. Me gelek gelek em heşê ku du dikeyn yanî ew bisteyiya me li cîranê xwe yê, me li gundiyê xwe yê, me li hevalê xwe yê karî hey di nav çi mileta de nîne. Yanî em hin seredanayê ku du dikeyn, harîkariyayê ku du dikeyn, xweşî û nexweşiyê tê ku du da pişikdariyê dikeyn, bîtin eve jî ji encamê. Ewan zordariyê li ser me û fişarê li ser me yê siyasî û yê leşkerî de welê hatî me pitirê ku diya girtî. Evê çendê gelek gelek başiyê dixwe hene, belê gelek cara jî ev tişte jê derdikevin. Eger ez wî mafî bideme xwe ku wextê tu hewceyê pareyê bî ez bideme te, wextê tu nexweş bikevî bême seredana te û bêm tazî û xweşî û nexweşiyê di kesekî de amade bibim, Ew wî mafî dete xwe ku ew jî bêt mayê xwe di mirovî jî biket. Yanî ev e hindek bîrdoz in, hindek teorî ne ku ziman û zanistên civakî de berbelav in. Ew miletê di gelek peywendiyê twa yê civakî yê pês dî mayê xwe tê ku dikin. Ez neşêm dilê biraderekî pêlim yekser bêjimê stop yan bêjimê Bes xêzan ji berê çûma heker pa ez vêrî vî nebêjime filan kesî ka rawiste yanî ma dê boçî ez û jinka xwe lê kevî sere yekî sê merhela ji midîr bûy. Belê gelek rêkê can hene. Eger pêkînana wê xêzanê li ser binemayekê can bit, têgihiştin bit, ew kes hizra wî ya vekirî bit çêt wî qane ket, ne bi tenê ku nehêlit xêzana wî biçit, çêt bitin min bi xwe. Bi deha nêzîkî me min ê twelê kirîn kiçêt xwe firikene medresê. Kiça wî bê to biçit, kiça wî trombêlê pajot, kiça wî an xêzana wî derkevit. Bawer bike ez ê şiyayim. Dibî dil destpêkê ew ya gazindeyê min kirîn boçî kiça te, boçî xêzana te, boçî bîka te a hosaye piştî hingê ew ya çav min kirî. Vê di mirov daîmen mislih be di nava civakî de, civakî çêket, kesê te zir vekirî. Bes pisyara te ji heyfa xanê. Ku kesê rewşenbîr astê wan nêzî yekê yek bin. Peyva rewşenbîr ke ku bar bike bes erebaya heye. El mutheqef. Ev e çi zimanê dî de eslan ev peyve nîne. Kesek doktor e em dibêjin experience in medicine yanî civakê ya di zanistên tibbî de xebîr e. Yanî ki heye hendesê ye, yanî ki heye di mamostayiyê û perwerdê de. Her yek xebîr e di mecalekê. Her yek rewşenbîr û zana ye di cihê xwe de. Yanî ne ku rewşenbîrekî tu hema hemî tiştê dinyayê zanî. Ev ê ku em rast e peyva me kurdî ya can e. Rewşenhizir yan rewşenbîr, îngilîz dibêjinê open mind, yanî mêşkekê vekirî heye. Teqebila kesê beramber diket, teqebila guhorînê diket, teqebila niyatiyê diket, teqebila kesê beramber xwe diketin. Ev kesê di me vê ca wextê em bêjîn du kes astê wayê nêzîk e dê dê peywendiyê wayê civakî di baş bin û xêzaneka baş dê pêk înin ya dê ji zaroyê xwe law perwerde kin. Bawer bike ev tişte nebûye. Yê di heyên xêzanê îhtîmala nizan navê xwe binivîsin, xêzana bextewer. Yan gelek car ez nimûna tînim, me hebûn ex nêzîkî me bes nîv deqîqî. Belê. Bawer bike bav û deyka nedizanî yek kelîmê bixwînin û binivîsin, kiçê tu vê gavê ez dibêjim sê şiwa muhendîse ne, ev ê dî jî mamosta ne û êk jî êk tenê xerîca peymangehê ye. Kesek êdî xerîc kulî ye û êkê şaraza û zîrek û xwendeva nehêla kiçê tî biçine medresê. Yanî berê Xwedê vê vê cudayê bila çi cara şehadê nekeyne miqyas çi kiçêk me jî bila şehadê nekene miqyas bo şîpêkirin yan şîpê nekin. Em dihîne ser wî çendî ka kesê nexwendevan dê çawa şêtin xêzaneka bextewer pêkîn lê de em va peywendiya wergirîn ji mêje ser hêlê. Belê. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş başî bira. Serçavên min fermo bira. Wellay wellay her kesa zewac bika le le misteway xoy. Însan zewac bika li mistewayê xwe. Êta Belê. Her kesa zewac bika li mistewayê xwe. Êta diktorek nabe kiçêk bênê nexwêndewar bê. Ya kiçêkî diktor mêr be kabrayekî nexwêndewar ka we şiyaw niye yanî. Li ser hikûmetî siya hikûmet sulfey zewac bida yanî erd bidate xanî bida. Êta hî ême teqaud debe umrî pîr debe umrî degate 40 50 sal hinda parçe erdekî dedenê. پارتی ئەو پارتە عەردەی بۆ چیە؟ ئێستا ئێمە کۆمەڵگای ئێمە داخراوە ئێستا مە سەرۆکی هەرێممان هەیە نازانین چەند منداڵی کاک محمد بابەت نە ئەوە توزانی کاک محمد من بێتە سێ تشت بژمە جەنابت تە بابەتی سەرۆکی هەرێمێ و خێزان پێکینان باوەر بکە تشتەکێ گەلەکێ ژێک جدە ئەس مەمنونی جەنابت ئەمە کاک محمد یعنی بابەت گەلەک ژێک دیرە دەیکا زیادی ئەس باوەرێ مەد گەلمە دەیکا زیادی ئێوار باش. دەیکا زیادی کی بچو دماغ گل ما دەیکا زیادی الو ناخوید کیفا دەیکا زیادیە بلا بەختێ دلێوی هاتە هەنگی پاشی واخەوە دەیکا زیادی مامۆستا کاک محەممەدت بێژیتن یعنی بیتن کەسان هزری بکەتن ئێکی وەکی خۆ بینیت بیشتن مستحیلە دکتۆرەک یان ئەندازیارەک یان پاڵەک بەرۆڤاژی یان بژین. Êkî bînît ku astê wê lê bilintir bît yan kur jî her wesa êkî bînîtin ku astê wî gelek jê kêmtir bîştin bextewerî di vê rê de hîn ew çê nabîtin jî. Axir ev aste ser çi pîver e we dibêjin? Çimku eve ne xwendevan e, nizanî bawername nîne, filanê dî xwendevan e bawernameyê heye û xwe dibînîtin em bêjîn ta hedekî kesekî kêr hatiye bila ser berkî kêr hatiye. Belê gelekê te hîn birader heta kiç jî nexwendewar in bes bawer bike mirov dîwanê te û sohbetê te têr nabin. Gelek zalam jî tey nexwendewar in an îhtîmale çi pilêt berz nînin belê bazirganetiyeka ciwan diket, rêk û pêk diket, jiyaneka geleka mureteb ewdî diket, hizreka vekiriya hey bawer bike çi cara bo bexteweriya xêzanê şehade, ez dibêjim şehade ne ev e rewşenbîr û ne rewşenbîr çiko hizra min Kes rewşenbîr nîne û pizra min jî hemî kes jê bine rewşenbîr û rewşenbîr in. Ji ber hindê jî gelek kesê teng hîç şehadek nîne bes yê şiyay xwe çêketin di nava civakî de, yê şiyay kesekê mehbûb û xweştivî bit, yê şiyay xêzaneke geleka bextewer bi kar pêk bînit, yê şiyay hevjîna xwe jî hemî rêka bû li ber veket û asankariya biket û piştevaniya wê biketin, rolê xwe bibînîtin. Aya boçî em vî bikeyne miqyas bi riwana me? Ez çi cara ne bo karî jî heta bo karî jî heta em rêxirawa weko em êkî wergirîn em îlla hinde tiştê îxtîsas nebit. Heke gelek birader hebûn bawer bike şehada îptîdayê nebûye seretayiyê nebû yan hebûye gelek zîrektir bûyne ji xerîcê kuliyata. Bo axiftinê bo destdanê ev e kake ciyan bawer bike çi cara bi riwana me bo îxtîsasekî. Kesek çênabitin em ji kolanê bînî bikeyne mamostayan bikeyne muhandisyan bikeyne ewî dî biçêt kar biket. Bes bo jiyanê bo rêvebirina jiyana xwe gelek kesê bê şehade serkeftî bûyne û gelek gelek kes jî yê bi şehadê bilind gelek ciyana xwe de paşkeftî bûyne û Arê şehe bûyne û neşiyaye û nezaniye ew dê xwe bi rê ve bin. Mamosta Têlî bibore wek bilbil bes haletekê diyê heye ez ê bijim ez bi xwe dibêjim zahîreka veşartiye. Ev rû ket nava civakî de ya ser hildatin bibore bes bîtin hizir li vê li vê çendê nehête kirin. Ez bi kurekî pê dihesim. Bîtin ev e êk ji wan wan sedan nimûna bîtin ev ê ku li ber çavê min keftî. Evî kurê got yê bêguman yê nexîndewar e. Yê karekî azad girtin kertê taybet. Eger kiçeka xwedan bawername yan jî ya xwedan kar nebîtin mûçe mûçe nebîtin ez naxwazim. Her her çî kiça min gotiye jî ya gotiye divêt ez kurekî şî kurekî bikem yê xwe yê xwedan mûçe bîtin. Baş e, em dê çawa helsengandinê êxîne di navbera van herduka de? Pitirîya kuret Ebrûk e, ez dê bêjim pitirî û ez berpirs im jî bi axivîna xwe. Yê dibêjin me hindek kiç divên yê xwedan mûçe bin. Sererayê ku mûçe jî hind baş nîne. Lê bera berovajî vê jî kiç jî yê vê daxwaz dikin. Aya dê xêzana me berev kî ve çîte? Wate hizir li hindê nahête kirin. Hîn çend heşê ku dikin, hîn çend rêzê lê ku dikirin, hîn hevjînê têkin, hînê Di hindê xêzanekî di nava civakekî de ava ken û hindek kesanên dîtir di vê xêzanê de dê rabin di vî civakî bi rê ve Bît eve bîte xêzana meslehetê. Ez ê bo te xaleka dijî destnîşan kem bîtin gelek cara kur yan dey bab vî tiştî dibêjin û me tête guhê me. Dibêjin kiç musteed e, kiç musteed e ne hemî bes rêje ye yanî amade ye şîp kurekî biketin heker wî kurî pare hebin, heker xwe ew kure jê mezintir jî bît, heker xwe bizanît ew kure di wextekî de yê baş jî nebûye, ez ê temam kem, heker xwe bizanît wextekê de ewî kurî jiyanê de em bijîn xêzaneka pêk înayî feşel jiya înayî digel kiçeka dî, lê çinku pareyê hey ev kiçe evrûke amade ye wê xutwê pa bêt şî pê biket. Û dibîtin te jî dît bin ev halete. Eger rêkê bide min berî du roja jinek hate def me ev sihbete kir. Got ez xudan kar bûm, min mûçe jî hebû. Hevjînê min şinîka yê yê tixînîtin. Piştî hingê got ev e du sal e em gelêk de heta nûke ew têgehiştin di navbera min û wî de ne çêbûye ku em du mirov în, em jin û mêr în em ê pêk ve jî. Di mohêkê gehiştine çi em bêjîn biryar ê vê ê ku du berden. Ev ev çi rê didetin wekî te gotî eger berê mirovî berjewendiyeka ya pareyî bîtin û moçekî bîtin demeke dê borîtin bîtin ji evî tiştî têr bibîtin wekî ew sinêleyê dijiyê sinêleyiyê de xêzanê pêk tên bi xweşiyê piştîngê fetreke careka dî dê ji êk û du jê vebin. Ev xêzana li ser binemayekê pareyê. Em bêjin yê aborî, yê moçeyê ku rastî jî gelek em bêjin diyardeka geleka kirêt e. Çimkî hindek kiçêt heyn em bêjin bîtin nehêne damezrandin baş e paşa roja va kiça dê çi lê hêtin yê xudan em bêjin moçe nînin. An ku em yê berdewam mamosta Têlî yê geşbîn e lê ez ya reşbîn im. Ez gelek geleka reşbîn im ku em yê xêzana xwe berev awayekê an aqarekê yê xirab vedibeyn dê paşerojê ka berev Zor çin. Em Belê dê va. efû kak Bilbil ev ez çi têt? Bi rastî evî keltorê dîsa me heye ya ji me ve ew kesê ku fermanber nebit jiyana wî ya faşil e. Yanî wî misteqbel nîne. Wî misteqbel nîne. Gelek cara ez dezgehê ragihandinê jî dibêjim bawer bike niho ez hesîdiyê bi wa biraderê xwe dibem ewêl îptîdayiyê medrese hêlay. Ez dîsa hesîdiyê bi wa biradera dibem pitir îhtîmalê navincî ew dî kirî. Yanî ez nimûneyekê gelek ca tînim. Biraderek me hebû em gelek biçîk bûn bawer bike babî wî cadê dikêşa heta dibire medresê. Niho muqawileke camêrî bawer bike ew dê erdê ew çi tê gelek ca min a dîtî. Îhtîmal ez bêhnekê tirîn mel pirsgehê ew êkser hema çi to çi de def midîrî. Jiyaneka ciwan rêk û pêk xêzaneka bextewer hem ya pêkînay. Xwendin kek û û ewîdî eve keltoreke me welê ki lawa ji berindê jî em hemî gencê me ji xwe nagirit karekî biket me çandin hêla me avedan kirin hêla me sinetkar hêla me hemî tişt hêlan em ê li hîviyê hikûmet me damezrînê Wekî Kak Mihemed dibêjin yanî. Hîviya mûçeyê ve. Hîviya mûçeyê ve mûçe Pîştirîn tişt e temî welata de, nava hemî civaka de. Kesek cûtkar bitin gelek qedirtir û pirêztir û jiyana wî xweştir e di gelek civaka de. Min xwe gelek civakê di rojhelatî, ewropayî min dîtî ne çûme nav de. Kesekî parçezeviyek hebe, min parçezeviyeka ya tirye bawer bike gelek car ev ê biyanî gel min tên em çîne nav rezê me. Rezeke li gundî yanî li dev min çi nîne. Bes ew ewê parça rezî gelek mastir bînin ji şehadêt min û ji karê min ê mirovatî û ew astê yê rewşenbîrî ez geştî mê û xibra me heye ew wî parça rezî hebûna wî parça rezî gelek mastir bînin. Boçî me ev keltore hebit? Gencekê me rast e xerîc kuliyê ye bes damezrandin boçî biçit 500 hezara bi damezrînît xêzanê pêk bînît Aya kirê bidet, hemî dê pî pê sadî çêr bin. Her rojî dê gazindaş hikmetê ket, çimku keltorekê xelel me heye. Lewa eve keltore jî kartî karîgeriyê li ser pêkînana xêzanê jî dike û qet madde bexteweriyê di xêzanê de peyda nake. Bextewerî xêzanê madeyê peyda dike. Mamosta em dê va her du peywendiyê wergin ji mêj eserê ne. Kak Barzan êvar baş. Êvarê toz baştir kak Bilbil can. Serçavên min zor spas. Fermo bira. Kak Bilbil can tozek li ser xeta be zorî ma hîwadarem tozek moletin pê bê. Lêborînê ji te dixwazim, lêborînê ji te dixwazim. Fermo serçav. Min bi xêratin her du mêwan dikim bilam leger ew xwişka mezin îme qiseyekî kir bi eksî êmey komelgay kurdî ew emroke li Kurdistan bi taybet li Badînana. Min li Almanya min wekû malumatim li serê hebe li Almanya ewey muçê nebêt ئەوەی موچەی نەبێت زەواج ناکەن لەگەر یەکا بە عەکسەوە لە کوردستانی ئێمە بە عەکسی ئەوەوە ئەوەی من ئەبینم بە تایبەت لە بادینانە هەر کەسێک ئەڵمانیا موچەی ئەوێ هەبێت موچە ئەو لە بنەماڵەکەی ئەو نەبیت کچەی ناخوازێ ئەڵێ ئەم کەسە کەسێکی یانی حاشا ڕێز و حورمەتم کەسێکی سەربەخۆیە و بۆ ئێمە ناگونجێت لە کۆمەڵگای ئێمەیا ناگونجێت ئەمە لە بادینانە من ئەمە لە بادینانە من ئەیبینم و ئەیبیستم بۆیە من یانی ئەو بابەتەکەی تۆ پەخشت کردوە ئەمڕۆ کە منی ئەهێتەوە من داوای کچێکم کردوە خەڵکی متەخەی ئامێدیە کەچی من لە عەشرەتی ئەو نیمە مەدرەسەیشی تەواو نەکردوە بە فەخر و شانازی وەری دەگرم و ئەیخەمە سەر سەر و سەر چاوی خۆم بەڵام بەعکسەوە لە عەشرەتی ئەو نیمە ڕێ ڕێم پێ نادرێت ئەمە یەک لە خۆم کە من من کە ئەمە بەسەری من هاتوە من شتێک تر ئەڵێم لەم کوردستانەی ئێمە لەم کوردستانەی ئێمە کە ئەنێ ئەیبینین کەسێک ئەوە نیە ئومنی بێت، ئومنی مەبەست ئەوە نیە نەخوێندەوارە، مێشکەکەی داخراوەیە لەسەر نەخوێندەوار و بەخوێندەوارە نیە، من ڕێز و حورمەتم بۆ مامۆستای تر، مامۆستا زۆر قسەیەک زۆر جوانی کرد، بەڵام ئەم خوشکە بەڕێزەم بە عەکسی بە عەکسی ئێمەوە قسە ئەکا لە کۆمەڵگای ئێمە، ئەمڕۆ کە شێخ و مەڵا و موختارەکانە لە بادینانا زاڵن، ئەڵێ ئەمە لە بنەماڵی ئێمە نیە بۆ ئێمە ناگونجێت. قبوڵی نیە نەک کەسێکی ئازادین ئەمڕۆکە چ کچ بێ چ کوڕ لە بادینان هیچ ئازادیەک من بە هیچ شێوەکێ نابینم چونکە منش خەڵکی بادینانم حەتمەن کاک بڵوڵ زانی ناحیەی کەلەکی سەر بە بادینانە زۆر دەست خۆش بۆ جەنابت زۆر زۆر سوپاس بو تە هیویت کەم دلێ تە بیت ئەڤ داوی مە داتە کاک عەبدوڵا ئێوار باش. ئەلۆ ئێوار باش کاک بلبل سەرچاوێن من فەرموو زۆر سوپاس. بەلێ بخێرهاتنا مێوانێ دەکەم. زۆر زۆر سوپاس فەرموو کاک عەبدوڵا. بەلێ من دو پرسیار پێ هەنە. فەرموو. بەلێ پرسیارە یەکێ ئایا خاوەن دایک و بابت چی هەبین کچ ئەخو ئان کوڕێ خو چیە 17 ساڵیە دە دەنەشیب. An ku bo kurê xwe jî 17 salî de jinekî min û berê xwe jî heman jî bo keçê jî. Belê. Pirsiyara duê jî aya bo çi xelkê me berê rewşenbîra takekesî vîniye derheqê xêzanê de? Xelkê me? Berê berê rewşenbîriya takekesî vînîne derheqê xêzanê de. Belê, memnûnê te me. Zor zor spas bo cenabê te. Belê. Mamosta Kak Barzanî behsê nimûneyeke Almanyayê ne ez hind tênegeştim sam gotî heker li Almanyayekê mûçe hebît bi xêzanê pêk nayîn tiştekî wisa bû cenabê te gotî ez têgeştim çi got belê. Belê rast e civakê biyanî de min jî berî mamosta wê mudaxilê biketin got kesê li civakê biyanî de kesekê pîviya mûçeyekî vebitin bawer bike hind ewîdiya xwe nîne. Yanî parçeyeka erdî hebît gelek qedirtir e ji wî kesî yê mûçeyê pîvî hikûmetê vebît. Ew du tişta hizir dikin. Êkî ji we ew e ku aleye li ser hikûmetê ya duwê wisa hizir dikin ku ev e û heta civakê me jî de wisa ye. Ev mûçe berz nabit, bilind nabit, neşit xwe pêş bêxit. Bes ew ê parçeyeka erdî heye. Çê bikete du parçe, çê bikete sê, çê bikete çar, pênc û bilind ket û mezin ket. Dirêjiya werzê salê jî şêb kar tê de biketin heqîqet yanî. Heta ew kesê çar heywane de bi xudan ket. Sê dua çara bikete pênc û şeş û heşt û deh. Ev e felsefa jiyanê ye û pêşveçûna ya madî ye di jiyanê de. Her dîsa biraderiya xisneka geleka can got. Hizra vekirî û hizra girtî. Yanî bi rastî me kesê teyn bila profesor jî bin bes mişkekê girtiyê hey. Ev e nabîte nabîte yê rewşenbîrî Pîverek bo rewşenbîrîya wî belê. Nabîte şehadet çi ca pîver nebûye. Zor. Çi cara xelkê me jî bila ser şehadê neyê te el xelatan. Zor can. Mamosta em dê pitir bersiva biradera deyn lê piştî vê navbirê. Gel me bin bîneran piştî navbirê em digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegerane ve bo temamiyê. Heyfa xan. Kak Barzanî behsê hindê kir yanî bêjtin ez bi xwe çime kiçkekê diyar e devera Amêdiye wekî cenabê wî amaje pê daye bêjît nade te nadene min çimku ser bi eşîreta min venîne. Ez bawerî me te jî agehdarî vê meselê heye yanî heta tu çî kiçekê dixwazî yan kiçek şî bi kurekê diket em gelek dîv hindê çîn ka eşîreta yan eşîreta te yan eşîreta te nîne. Lê ez ê nimûneyeka dînim. Dê çend baş bîtin kiçê bide êkî bila eşîreta te nebît, kur bila jinekî bînt bila eşîreta te nebît bo çî? Dê peywendiyê te hewe xurttir lê hên. Hîn dê pitir gehneyek, dê pitir mirovayî navbeyna hewe de çêbît. Pitir viyan û rêzgirtin û sinor namînin. Yanî dê sinor rabin. Pitir têkelî dê çêbî. Êkê mizîriye, êkê doskiye, êkê filaniye û heta dîmayê sinor namînin. Çend baş e hûlê bê te. Çend xirab e jî ev nimûne hebin. Zêdebarê ew axiftinên te gotîn jî hindek cara dibînî heke hat û eşîretê jî derê xist. Dibêjin heke filan eşîret bît Baştir e ji filan eşîretê, çimkî ev eşîrete pitir rêzê li afiretê jinê Lê ma dikirin. xwe hemî mirov di xirab nîne li hemî binemala eşîreta. Em bi ser ve ser ve berê xwe dideyne her tiştekî. Taybet di civakî de, di xêzanê de, di jiyana kiçê de her tiştekî ku eger em behs li mezahira nekey, bîtin naveroka ya vê kiçê vê kurê wekî Kak Barzanî gotî min kiçek vêtin li Amêdiyê. Aha ji ber hindê jî ev e. Ew xêzan ew ê ku ser binemayê hejêkirinê dihêne avakirin. Ew dê bextewer bît. Ev e bo xatira wê hejêkirinê dibîtin gelek qurbaniya biden ji bo hindê ku xêzana wan ya parastî bîtin. Me me bi sedan nimûne di hostayê de heyn ku biyavê wan ê aboriyê baş jî nîne û her du jî xudan bawername nînin, xudan em bêjîn karê baş nînin, xudan mûçê baş nînin. Diravê wa yê xêzanê baş nîne, bes çinkî heş êk û du diken, çinkî gelek qurbaniyê dibû êk û du dayîn, pitiriya ev jiyê gelek daborî, bi xatira wê hejêkirinê dê bextewerî di xêzana wan de hebîtin. Ji ber hindê jî Kak Barzan bi dîtina min hindek hewldanên dîtir biketin ji bo hindê belkî Xwedêya dilê dayik û bavê tî nerm ke ji bo hindê. Guneha kê ye heger keç yan kur di jiyê sinêleyê de jinê bînîtin yan şî biket deyk û bab şên rêkê li keça xwe bigirin yan kurê xwe bigirin kurê min keça min ev wexte hêşta bû teziye bila tu bîye 25 yan 22 yan 25 û wê ve Paşê em ê te deynişî yan dê jinê bû te înîn. Tey ku bab şên ser çi binema qenaetê bo va sinêleya çêken ku nekevne di xeletiyekê de. Li ser hindek heza jiyana hevjînî ya xêzanî nehête pêk înan. Çimku heze hez wexteke dê çît ew heze. Ew dey ku babe çend nêzîkî vî sinêley ne. Çend heval in gel de, çend gel wa dijîn. Ne bi tenê ku her tiştekê wana viya dê bo hête dabînkirin. Min behs li vê layî ne bes ku pitiriya dayik û baba dibêjin her tiştê sinêle me bi fêtin kiçê û kurî me ya bo dabînkirî jûreka taybet e her tiştê meselê elektronika ew tişte hemî yê bo dihête dabînkirin bes li gel vê xirekê jî kay bilbil ew çend nêzîkî derûnê wana ne. Çend gel wa dijîn, çend haş hestê wa heye. Çimkî her qonaxeka jiyê em bijîn yê keçê û yê kurî di jiyana me hemiya de em ê ser raborîn. Çend tişên xwe digel evî sinêley guncînin wekû hevalekê nêzîk ji bo hindê ku demê di vî jiyê sinêleyê de pitir heza ya sinêleyî em bijîn berz bû bo hindê divê em bijîn ew kiryara ya navbera her du regeza de bête bi kar înan. Ha ji ber hindê jî dê hizir lê hindê te kirin ku divê di xêzanê pêk bînîtin. Çunkî ew sansorê civakê me bû danay an keltûrê me bû danay ji bo hindê ku divê têkelî digel keçê nebît, gel kurî nebît ev têkeliyên yên regezî nebin. Dê pitir hizir hinde eger xêzanê pêk bînîtin pitir dê şit wê hezit wê xêzanê de bi kar înîtin. Zor car e. Mamosta me li vîrê gelek em bêjîn cîhet û layan hene ku bişên kartêkirin yan rol hebîtin di pêk înana yan em bêjîn bextewerkirina xêzanê de. Nimûneyekê em dibêjin cenabê te wekû rêkxera û dibîtin li Herêma Kurdistanê me gelek cîhet û layan û dezgah hebin ku xwe bi rêkxiraw yan heta dîmayê ku navê xêzanê danaye ser xwe, bexteweriya xêzanê yan pêk înana xêzanê û her navekî dî muhîm ku xêzanek e. Çi kiriye? Xêzan çêkirîne yan xêzan jêk vekirîne? Çi li va xêzana kiriye? Belê, axir bila em ji bîr nekeyin, dîsa dê vegerim, em ê di bin keltûrekî de, keltûrekê erebî Qadê bû çî ev ev dezgaye hebin madem em her bêjin keltûr, em ê ewilî seqîne keltûrî pa. Em neşên bêjin çi nekiriye, bêguman îhtîmal e em bi xwe yê di nav civakî de jîn em wê hizirê nekeyin. Bes ew kesê di biraderê me yê li biyanî ew ê ji derve têne vê dirkê, ew ê ji derve dijîn. Piştî du sala yê tên yê gelek gelek guherîna dibînin. Em gelek guherîna nabînîn. Xaseten hêştî me jî em hez keyin hêşta baştir lê bêt. Yanî me hezê di başkirinê û baştirkirinê hene ji ber hindê jî em gelek gazinda dikeyin ji civakê xwe. Bêne ser pirsa biraderî jî 17 saliyê de axir civakê me destûr destûrê me hêşta yê di bin fişarê dînî ve. Ayînî yanî heta li Kurdistanê bîra min tê kiriye 16 saliyê xilas ket keçnî mafê şîkirinê hebîtin gelek zehmet heta derbas bûy. Heke wa diviya hêşta kêmtir ken wek ku li Iraqê ya vekiriye ma çend salî bi dirist e. Yanî piştî heyamekê ez bêjim şitî kal 14 salî ya men'a kirî hinde tiştê tu sayê biza vê tên hêşta nebûyne qanûnek û yasayeka dirist. Li vê dirkê de deyk û bab kake ciyan em gelek cara gazinda ji deyk û babî dikeyin bo perwerda zaro yan bo perwerda sinêle ya gencî. Muesesatê hikûmî vê di vî dewrî bîn. Aya ev hinde medrese û mekteb û mamostaye me bo çi hene? Xwezî Wezareta Perwerdê li Herêma Kurdistanê hîç xwendin û nivêsîn û mêjû û tarîx û cografî û niza çi tişt nîşa qutabî nedaba, talebê me nedaba heta qonaxa bineretî bi tenê bila perwerdekê nîşa daba. Li gelek welata zarok heta dibîte dehsal hîç xwendin û nivêsîn û tarîx û diyaneta û hozana û şi'ra û netewetî nîşa naden. Bi tenê fêrî exlaqa dikin. Exlaqiyetê di çawa jî, di çawa mabûnî, di çawa jî. Cenabê te Baş e bo çî li vê dirkê efû bibore jî zarê me wir roj dê çite ber were vêt elhemdê ji ber key şara ey reqîb ji ber key şara niza çi ji ber key û dê nivêsî were dê qutit paş ve ber tev kelîme xele nivêsî cedwel zarê bi safa siyê hêşta zaro dijiyê hest saliyê de. Mentiqe ev e zaroyî. Çed were zar bixirê pê bidene ji ber kirin. Bîram tê te ez ê biçî bû min dikire girî. Ez neşiyam ji ber ke çimku pêkhatê mêşkê zaroyî, wergirtina zaroyî, qonaxa werara ya mêşkî û civakiya zaro neya hindê ye. Aya boçî heta niho jî em li ser van hin tevgehanî bînerê me dizanin îhtîmal e herêkî zaroyekê di mal de ew hinde çantê mazin 13 14 kitêb û deftera yê pişta û biçîkî vedikin pişta wî pê ve xwar bû. Kadê bila em ricayê dikeyn bes e. Yanî boçî deyk û bav vê to bikin, deyk û bav vê to bikin. Deyk û bav berê xwe dê di xêzanê de berpirsin ji zaroyî, berpirsin ji jiyana xwe bi xwe, berpirsin ji paqijiyê, berpirsin ji xwedankirina kesê dan emir, berpirsin ji xwedankirina kesê xwedan pêdiviyê taybet, Dahatê nav malê, yanî hemî ser milê we dey baba. Kefte di xestê de vê kesek an du kes biçin li dev bin vin xizmetê bikin. Aya belkî deyk û baba Ew delîve nîne, ew mecal nîne. Bes ev hemî muesesate û bi melyona dolara pareyê li van muesesata diçin. Bo çi ev piçekê destkariyê tê de Ez ê nimûneyekê bo cenabê te înim. Kesanek li cihê te rûniştî bo behsê hindê kir gotî nimûne bû min îna gotî ez zanim kesan mirovê min e wisa. Gotî çû xandingehê nexwandevan e pale ye, kabra pale ye. Çû xandingehê gotî pisyara zarokê dixwe biket ka ku re kiçe heta dîmayê çawa ye. Gotî mamostayê wî yê hemî wana li dev kom bûn û çû dev hemiya. Hemiya gotî kurê te gelekê perwerde kiriye û gelekê aqil e û axivnê wî gelek dirist in û polê de narabît û em bêjîn xeletiya naket û Xebsê nayê xîte polê de gotî bes ê qusîriya lê hemî mamosta ev tişte gotî çi ye? Gotî nizanît bixwînît û binivîsît yê kislan e. Bab jî çi dibêjîtin? Bab dibêjîtin ez kesekê nexwandevan im eva hewe gotî geleka bi zehmet e hemî li ser milêt min e û hîn lê razî ne. Hikûmetê jî hîn hemiyê damezrandîn ku hîn bes wî fêrî xwendin û nivîsîn bikin. Yanî xeletî li vêrê ye, meş û lê xwe nezaniye. Wextî ku tu hatiye damezrand, madem dêk û bavê tu yê nexwendevan bû, te perwerde kir, dirist kir, firê kir, dê du elîf bêtik jî bila xebata te Kake bilbil, sistemê xelet e. Wextê mufetiş çi dibêjte mamostayê divêtin heta filan heyvê di dersê de tu bigeye vê dirkê, mamostayê me yê naçar e fişarê bêxte ser zaroyê. Sistemê xelet e. Ji ber çi gelek car dibêjim me li Iraqê û Kurdistan jî me hikûmet nînin. Me deselatê teyn. Perwerde deselatek e. Wekî rêveberiya hatinûçûnê deselat e, rêveberiya saxlemiyê deselat e. Hikûmeta muesesatê teyn. Va muesesata layihê dixwe yê teyn, boçûnê dixwe yê teyn, planê dixwe yê teyn, stratejiyê dixwe yê teyn. Ev bername û ew de rast e me mînhacê perwerdeyên de babetê lê guhartî. Bes me çi sistem nînin. Çi dezgeh me nîn. Em neşîn bawer bike na kefte di bin miqyasa de ku em bêjîn me dezgehekê perwerdeyê heye yan me dezgehekê hatin û çûnê heye yan me dezgehekê polîsa heye. Me nînin deselat in. Tu çi dibêjî heyfa xwe? Belê. Ez dê nimûnekê bêjim. Zêde barî axivînê tu her diko ku ve bêhneke hîne gengeşê goyê ku didikem. Bibore. Xalaş hemiya giringtir navbera navbera qutabiya de nava polê de ez ê Kujiyekê biçîk da berê xwe demê. Wê rojê min du kiçê teyn yê li pola duwê. Got mamostayê mamostayê got wextê dîtî em bêjîn navbera me û kura de pîçeka gengeşê çêbû. Got mamostayê kur hemî birine Li binê polê got kiç hemî bi xwe pê bikene kenî. Em vê çi peyda em vê berê van kiça û van kura ku wekî mamoste tirî got sîstem hindek careya heye ku em jî sîstemî bi xwe çê dikeyn, dikeyne keltûr bo bo gelek salên dîtir. Waya heker te kur birine binê polê yan jî ber û vaşî te gote van kiçên qutabî were bi xwe pê bike keyn tu dê çawa evana perwerde key. Hindî jî em yanî em xwe dibêjîn ev zarok e, wereqe, ka spî ye, tu çi li ser binivîsî dê bo te wê xwînd. Hindî jiyan heye, piştrast be. Ew zarok e dê ewil bîrayî bît wextê biriye binê polê werin yê dî hemî pê bikene kenî. Te efe te înhiyar kir hindî emrê wî heye. Eve dê hindek xîlafatê yê hizrî di navbera Her du ka de peyda ket. Heta ku li du mahiyê. Were ez bişêm saeta li gel va her du ka bixivim ku jiyan bi vî rengî nîne. Kiç û kur her du têkeliya yek û du dikin. Hosaye heta du mahî kêvan tê bigihînin. Baş e çend dayik û bavê dî dê hene bişên evê kiçê bînne dev xwe li defrînne xwarê aye têgihiştina wan wekî mamosta Têlî gotî ku bişên bi hemî şêwekî dîv zanîna xwe bişên evê kiçê an em bêjîn li wesa perwerde ken wekî zanist çê zanînê yanî hindek hindek barê sivik bêxine stoyê dayik û baba de ne bi tenê hemî berpirsatî bikevte stoyê dayikî babî. Ew kiç û kurê ji malê derdikevin. Ez dî çime xaleka dî, ez bêjim eve dî bûte xala dîmayê, em li gengeşê li ser bikin. Ew jî ew e ragihandin û rolê ragihandinê. Ev rû ket nava ragihandinê, zorbeya ragihandinên me, dramayên biyanî hene yan bername hene û heta dawiyê gelek kesa tête guhêd me. Jin kê gotiye zalamê xwe vê tu wekî filanî bî. Zalamî gotiye jinka xwe vê tu wekî filanê, wekî filanê bî. Yan zarokî di malê de em bêjîn wekî filan kesî kiriye di nava wî bernameyê de û axiftinên gelek ne ciwan in taybet nava civakê me yê kurdî de tu dê hindek axiftina gulê bî di nava va drama û yan va kenala de ebet di civakê te de yê kurdî yan di xêzana te de heker bên jî mirov dê ti bilêt xwe kete guhê xwe de min nevêt guh lê bin padê ew zaroke çend tesîra wî ser hebîtin. Kartêkirina dezgahên ragihandinê li ser helweşandina xêzanê çi bûye? Yan jî pêk înaye. Karîgeriyeka êkcar zor ya heyî pitir nerênî li ser xêzanê. Çunke ev dramayên taybet em bêjîn civakê me û civakê tirkî her hemî şêwekî yê jêk cida ye. Boçî? Çunkî û sereray vê çendê jî em yê evan drama bi xwe bi kar tînîn ji bo hindê em vî civakî bi helweşînîn, xêzanê bi helweşînîn. Eger ne boçî di nava dramayekê de hindek peyv bêne gotin Ku em bêjîn dîrî jiyê zarokî, dîrî keltûrê me, civakê me wekî em bêjînê keltûr. Dîrî binemayê me yê di xêzanê bi hemî şikilekî dijî xêzanê ne. Ji ber çi? Çimkî dibînî dramayekê de heta sê çar ca evî kiçê yan evî kurî hevjînî pêk îna û berde û bi şêwekê yê em bêjîn yê komedî. An ku xêzan tê te sivikkirin. Xêzan bi şêwekê wesa sade berê xwe denê ku jiyaneka rojane ye eger hate pêkvene gujin ê ku di berde. Hadiye dibêjît ma çi ye? Yanî em yê yê perwerdeka xelet deyne ber evan taybetî zaroka çimkî ez neşêm berdewam biçim her cihê bîtin eger hat û li malê evê dramayê ji zaroka em bêjîn meneh kem yan jî em bêjîn lê dîr bixin baş e di nava di nava xêzaneka dî de hemî xêzan dêşên vî astî berê xwe dene vê dramayê dêşên vê dramayê em bêjîn red ken nava xêzanê de nexê wate dezgayê ragihandinê rolekê serekiyê hey dişên xêzanê em bêjîn hemî pîroziyê di xêzanê ragirin û sereray vê çendê jî baş e hikûmetê em bêjîn dezgayê rojnamevanî mîna Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê demê ku muletê dene evî dezgehî eger hat û xwe em bêjîn Bes tu zanî tu zanî me yasayek nîne ku bête dezgayekê ragihandinê tu dê vî pexş ke yan pexş nake yanî me heta vê gavê yasayeke wasa nîne di perlemanî de dernekeftiye ku rêgirî lê bête kirin ku her kenalek tiştekî pexş ket yan ne. Ekîd malê dezgehekê heye evê dramayê tercüme dike. Me rêveberî jî heye xanima Heyfa yanî me rêveberî heye rêveberiya ragihandinê heq nîne ku mayê xwe di dezgahekê ragihandinê de ket. Lê xaleka dî jî ku heye hindek cara dibînî di vê dramayê de heker hat û em bêjîn rexnê li dezgahekê mîrî yan cihekê layenekê siyasî bigirin bi tenê di vêrê de hey ev rêveberiya te gotî yan ev cihê peywendîdarê te gotî Vêrê de me dewa karê giştiyê hey. Dê vê red ketin. Eve ya hey. Bes ev dramaya bi giştî karîgeriyeka xirab dikene ser xêzanê, taybetî jî dikene ser cihê sinêlan de. Zor can. Mamosta Têlî ez hez dikim tu jî ronke mekê dest serî Rastî em em jî piçekê di fêrbûyîne keltorê ereb a. Yanî arêşê di xwe, xeletiyê di xwe, tênegeştina xwe, kêm rê hizira di xwe dikeyne sîçitin de tiştê dî. Aya ew drama hate çêkirin kak Bilbil can bawer bike ne hema kesek dê çi çêket. Şarazayê di barê civakî de, di barê derûnî de mayê xwe tê dikin, heta şarazayê di warê zaroyan de mayê xwe tê dikin. Gelek tê de Tên û şîreta denê heta wê dramayê dibîte ew dîkirin. Ya du wê jî baş e kenalekê me ew drama neyîna xarê. Bi sada kenalê diyê tînne xarê. Yanî em neşê ji tiştê birevîn, em neşê di qefeskekê de bijîn. Ev ri ne ew roje ya em li gundekî de me muxtarekey de bişte me vê biken vê neken ev kes e bila bête ve neaxivite ve baxivit tinê ew mala qaîd bûn û desalat bûn. Ev tişt me nîne. Ya du wê jî ew axivnê dibêjin. Biraderek dê bêjitin pireya wî nadirist e bête gotin tu wê televîzyonê de pireya gelek biraderê diya dirist e. Boçî niha dirist e? Boçî zaroyê me jî rewşenbîrî ne? Bi terçend ez gelindê nînim zaroyê me pirînta xwarê li ber dramaya yan li ber filma heta nîv şev. Boçî zaroyê me saet neh nehatiye fêrkirin can binvitin wekî zaroyê di her welatekî. Ya van dramaya boçî Ew wextê drama tiştekî nîşat det yê bi te bi silbî dertêxit. Yê nîşate det ev tişte silbî ye boçî em wî aqlê bi xwe lê nagirîn. Boçî em dê da îmen berê xwe deyne layanê yê silbî. Ya di wê jî kake ciyan evro. Cîhan ya bûye gundekê biçîk. Me divêt me nevê tu ji te kenalê xwe yê Duhokê ne yê Silêmaniyê, yê Silêmanî ne yê Erbîlê, Erbîlê ne yê Iraqê, yê Erebî, yê Tirkî. Çendîn gencê di me evro Tirkiyê dizanin, tê digehin. Guhê xwe didete strana Tirkî, berê xwe didete kenalê Tirkî, berê xwe didete yê Îngilîzî, çendî gencên me Îngilîziyê dizanin. Vêca kake jiyan em bêjin em dê xwe keyne welatek û miletek wekî biraderê me yê di mala ser cama dibêjin qet eve me pê çênabîtin. Ka dinya çawa bi rê ve diçit? Gencê me, kurê min, neviyê min, kiça min ne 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 ya wî wextî ye wextê ez tê de genc. Ya vî wextî ye. Bes kartêkirina xirab lê nebûye ev tiştê ku ji derve hatiye nava civakê de civakê te ne. Pîver, deftet xirab in, def min baş in. Def min baş in, def biraderekî dît xirab in. Ev e gelek tabîî ye. Kî ji kartêkirina xirab e? Gelek cara birader dibêjin Facebookî zaroyên me em î ser de birin. Boçî babo ser de birin? Pa baş e boçî layanê yê îcabî nebê jî çend kes fêrî îngilîziyê kirin, fêrî têgeliyê kirin, fêrî hatinê û çûnê kirin, fêrî Keçeka 20 salî 5 cara bête talaqdanê di rojekê de di zincîrê de. Berê jî hebûye. Berê jî her hebûye. Bes eva te gotî ku fêrî îngilîziyê, fêrî evan bin cara ev dramaya yê yê dêne tercüme kirin zimanê kurdî. Wate her kurdiyeke wisa ye ku em bêjin peyvê di kolankiyê tê de. Yanî ne çi rewşenbîriyê digirin. Erê bes bilî hindek ku zarok romake bit. Eger qusêrî ne hebît. Silbî tê de bit. Qusêrî nîne hebît. Bila hebît bes hebît. Ew ê dramayê ew jî bû miletek ya çêkirî. Tirka yanî tirka divêtin civakê xwe pîç kin. Ku ew drama tirkî çêkirî bo civakê xwe. Wa bi zimanê xwe çêkirî bi xwe çêkirî. Aya wa divêt xêzana xwe pîç kin. Ev e mantiq nîne kake cem bila em çekê hizra xwe vekeyn. Aya kesekê yê Meksîkî, Fransî wextê dramayekê çêdiket, filmekê çêdiket wa divêt miletê xwe pîç ket. Civakê wî heşwî tiştî diket bes civakê min belku yanî bi giştî civakê min heşindê naket. Civakê min boçî heşindê naketin ku çêrokek bîtin cenabê te vegirêdayî bît xelkek civakiyê xwendî bi li Berîtanya min sistemê Ewropiyê civakiyê xwendî. Hîç civakek hes naketin xêzaneka berikçûyî hebît. Hîç xêz civakek û dewletek hez naketin civakekê yê kêm binema hebîtî anti society em bêjinê dije civak hebîtin hem vê hezken yê baş erê pirêkê dixwînin. Eve jî ji valatiyekê ji valatiyekê têtin heke me dramayê di kurdî hebane. Ev zor cane. Ev dramayên dîtir. Gelek tiştên dî kin ku em emî Belê mamosta. Belê belê deyme berev dîmayek çû deyme berev dîmayekê ve çû zor zor spas bo hewa her duka ku hîn mêvan bûn gel me. Rûniştin gel he cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînên hêja xweştirî vê çendê em gehiştine dîmayeka xelek evrûk hewa bername wê rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevên pîçek xizmeta we yên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jî yê çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.